ji destpêka sala 1940 ve Kurdên Rojhilatê Kurdistanê xwe bi rêxistin kirine. Yekemîn rêxistinên siyasî Komeleya Jiyanneweya Kurd bû ku di sala 1942 de hate damezrandin û di sala 1945 de endamên wê Partî Demokratîk Kurdistanî ragihandin û pêre Komara Mehabad damezrandin bi serokatiya Qazî Mihemed. Lê piştî roxandina Komarê endamên wê tevlî şoreşa Mele Mustefa Berezanî bûn piştî vegera wî ji Sovyetê. Di sala 1968 de cudatiyek di Partî Demokratîk Kurdistanî de çêbû û ew bû di beş. Beşek bi pedeke Êraqê re ma û beşê din xweste got xebatên xwe serbixwe bike bi serokatiya Diktor Ebdirehman Qasımlû û ev beş li Ewropayê gelekî çalak bû. Di sala 1979 de Qasımlû vegeriya Welêt û hêzeke pêşmerge ava kir û pêre dest bi şerê Komara İslamî ya Îranê kir ta sala 1987. Deverên guhêza pedeke Îran lê xurtin, Mehabad, Ormiye, Serdeşt û Şîno. Komele weke rêxistineke siyasî li zanîngeha Tehranê dest pê kiribû bi rêbaza Marksî û navê xwe di wê demê de şoreşgerên zehmetkêşên Kurdistanî bû. û di dema ku danûstandin bi rejîma Xumeyni re bê encam derketin, Komele li gel pedeke Îran rahişteçekan û şerê rejîma Komara İslamî kir. Bi taybetî got piştî Xumeyni fermana El Cihad li dijî Kurdan derxistibû. Her wiha xebatên leşgerî di destpêka salên notî de bi dawî bibûn. Şervanên Komele û pedeke Îran di ciyê de dimînin û serkirdeyên wan li Ewropayê û li Başûrê Kurdistanê anha rûniştîne. Deverên ku Komele lê bihêzin, Sinê, Seqez û Kirmanşan. Di sala 2004 de Partiya Jiyan û Azadiya Kurdistanê Pijak weke şaxeke ji Partiya Karkerên Kurdistanê PKK hate ragihandin. û ji sala 2007 ta 2011 şer li hemberê Komara Îranî kiribûn. Di havîna 2011 de şerê herî giran di navbera Pijak û hêzên Komara Îranî de qewimî bûn û li dirêjahiya 2 mehan ew şer dewam kir. Lê piştre agirbestek çêbû piştî got şoreşa Sûrî li dar ket û Êran xweste got hemû hêza xwe bide rejîma Sûrî.